Eve taxa Mişlibe, aliyê rastê bajêrê Reqeyê ye û yekem taxa bajêr ye ji destê çekdarên DAIŞ'ê bête derxistin. Hêzên Sûriya Demokrat bi piştevaniya çekdarên êlên Ereb û Hevpeymaniya Nêvneteweyî bi Rêberatiya Amerîka operasyona azadkirina paytextê DAIŞ'ê li Sûriye dihî destpêkirin. Peyvdarê Hêzên Sûriya Demokrat dibêjitin li qonaxa yek û du û sên operasyona azadkirina Reqe tevaya bajarê hate dorpêçkirin ji berî hêrişa berfireh bo kontrolkirina navenda Reqe dest pê biket. Pitir ji heft mehan hêzên me kar bo dorpêçkirina Reqa ji sê aliyan aliyê Bakur, Rojhelat û Rojava dikir û digel gihiştina vê armancê operasyona azadkirina bajarê dest pê kir. Wezareta Derve ya Amerîka operasyona derkirina DAIŞ'ê ji Reqe bi erkê parastina sereke ya rêveberiya Serok Trump dibînit û bawer dikit wê şerekî giran bit. Reqaya Sûriya zor giring e û erkê sereke ye bo vê rêveberiyê. Reqa yek ji paytextên DAIŞ'ê ye û nexşên hêrişên Ewropa li Reqa hatibûn danan. Hêzên Sûriya Demokrat dest bi hêrişê kirin û bi baweriya me şerê Reqa wê dirêj û zehmet bît. Lê em piştrast în ji şiyanên hevpeymanan bi rêveberiya Amerîka. Amerîka biryara piştevaniya hêzên Qesedê da û çekê giran radestî wan kir û piştevaniya erdê û asmanî bo wan berhev diket. Belê helbet me çek ji Amerîka li gor biryara Serok Trump wergirtin. Bernamek bo çekkirina hêzên me bi çekên giran heye bo azadkirina bajarê Reqqa. Biryara rêveberiya Serok Trump bi pirçekkirina Qesedê û YPG'ê Tirkiye tore kir. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan li dema mêhvandariya balyozên welatên biyanî got, li demeka nêzîk Washington dê zanit ewa çi şaştî kir. Sivîlleri katleden. Piştgiriya rêxistineke terorîst ewa sivîlan dikuje, bi nijadperestiyê xelkê derbikin û dijî her hizreka cuda bê, me neçar bike li gel bombeyeke amade bo teqînê bijîn û terorîst bi siyaseta xwe bi kar bên, ew şaşiyeka mezin dikin. Tirkiye nerehet e ji beşdariya Kurdên Sûriye di şerê azadkirina deverên piraniya Ereb, lê Qesede ne bi tenê hêzeka Kurda ye. Hêza Sanadît ya Hoza Şemer ya Ereban bi rêberiyatiya Ehmed Cerbe serokê berê yê Hevpeymaniya Opozisyona Sûrî digel çendîn komelên çekdarên Ereb tevlî şerê Reqe dibin. Me şerê DAIŞ ji Erûbî ya heta tixûbên Reqe kir. Ev e nêzîkî 300 kîlometreye em li dûv DAIŞ diçin. Hêzên Senadîd bi kêmî 1000 çekdar in, ji aliyê Bakur beşdarî şerî dibin. Amerîka Qesede ya piraniya wan Kurd bi hêza sereke û ya xwedan bandora here mezin di şerê dijî DAIŞ'ê nav diket. 50,000 şervan di şerê derkirina DAIŞ'ê ji Reqe beşdar in ku çaverê dête kirin pir bi asteng û zehmet bit, piştî DAIŞ'ê li dema pitir ji du salên borî bingehên xwe qayim kirî. Lê rêberên Qesedê dibêjin em bo her astengekê amade ne. Herî amadekariyên giran di bajêr de hatine kirin. Me got mîjî qelaya desthilatdarî çi amadekariyê wan e bin erd bigire, çi ê warê taktîkî de bigire, warê mayîn de bigire, warê em bêjin ku çawa her car wek întîharî tên. Yani di van milan de amadekariyekî pir mirov kare bêjê pir yoğun ku hatiye çêkirin heye. Yani bajar hemû ji ser erd bin erd kiriye bajar zêdetir. Zehmetiyê vê jî hene û ji vê zehmetiyê re jî amadekarî hatine çêkirin. Azadkirina Reqe biryareka vebire lê piştî Reqe armanca aliyên dijî DAIŞ'ê wê kî vebit, li dema rijêma Sûriye û Rûsya û Amerîka û hevalbendên wê di berîkanê de ne berew Dêrizûrê. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.